Belê temaşevanên hêja, me berê xwe daye gundan bi bernameyeke Nûr Heqê îro dîsa em gund û gund digerin. Em îro li gundê Çîkan in. Gundê Çîka girêdayî navçeya Hevakê bajarê Riha ye. Li aliyekî me baxçeya fistiqan, li aliyekî me bax û baxçe hene. Em ê berê xwe bidin nava gund, li vî gundî çend mal hene, kî heye, kî tune, çi dikin, çi nakin. Werin kerem kin em bi hev re biçin nava gund. Me got merheba ji te. Merheba, merheba. Navê te xêr? Hesen. Li gundê kî der in? Ev gund kî der e? Ev gundî me navça Bozoyê gundê Çîkan e. Gundê Talî ye. Em li vî gundî dayik bûn. Îşte em vî gundî re hatine dünyayê. Eşîra me Salerî ne. Em bên di Şengalê de hatiye. Ji Şengalê de hatiye. Dîroka vî gundî ji Şengalê hatiye. Erê em Şengalê hatine. Çend xane ne? Ê sed mal e. Sed mal e. Tu zanî çend sal sedsal berê hatine? Ê em dibêjin zemanê Yavuz Sultan Selîm Xan sürmüşa vir kirine. Em eşîr kirine sê parane. Nivi sürmüşa Qonyê bûye. Nivî jî em kirine gundê me belê ber Ferêt bû em Kelefîsî ne. Ha gund berê li ber Ferêt bû. Ber Ferêt bû erê em Ji wê çima hatin vir? Ê em bêjin dîrok gotina kal bav û kalê min digotin Dîrok ne baş bû li ber Ferîd. Em bêjin jiyan ne xweş bû. Taliyê re tim dewletê siqiştirmîş kirin. Sebê li ber Ferîd derketin hatine gund, gund ava kirin. Hinekî em yanî em bêjin ku ji wê reviyane hatine vir. Erê, mesela Zext li ser. Zext li ser. Dîroka gundî me kevn e mesela. Em bêjin gundî me gundê Ermeniyan e. Ha li vir ê berê gundê Ermenî hebûye. Em bên kîlîse hebû. Yanî şûna kîlîseyê. Kîlîse niha hîj heye? Na, kîlîse talan kirin. Em bêjin îşte zemanê 15 olayleriyê de Ermenî qatlîamê de kîlîse hilweşandin. Gundî me gundekî dîrokê xwe kevn e yanî. Em bêjin heta 10,000 sal kevn dariye yanî. 10,000 sal berê jiyan li vir hebûye dîsa. Hebûye yanî. Çunke ez li dîrokê ku ez destpê de dikim Mîna qûnça reş ez bêjim eynî sil gundî me bûye yanî digotin darê bext û miraza yanî ziyaret em bên tûrbe ama xalbû jî ku îşte dîroka kevn da baweriya xwe heye yanî em bêjin. Behsa Qonyê jî kir te got ji. Erê meriyê me li Qonyê jî hene mesela em bên Can Bey li eşîrê xwe nivî xwe li haylî me çûye em jî ku zemanê kevn da ku li îşte li zemanê Osmanliya da ku şer da eşîra me Îşte bi zemanê Yavuz Sultan Selim Xan de ketiye kirine ber Feratê em kirine seyr û asayîşê saxlemîş kin. Yanî dewletê hûn li ber Feratê bi cî kirine? Cî kirine erê. Erê em ber. Hinekî polîtîk e yani ev durma. Kontrol kine. Kontrol kin. Îşte em bên axalık unwanı de me arazî de me îşte em bê bî nevî bi xwe de girêdayî kirine. Gotiye bibin axa lê axê dewletê. Axê dewletê. Axê Pişt re te got ew derhiştine hatine vir e ji reviyane hatine vir e. Erê kalkê me em bên Mistefa Keya Osman de Keya mixtar e. Keyê gund wî îşte hewa hatiye gund gund belê jî hebî Ermeniya bî Ermenî ku jê derxistine em ketine gund e. Ermanî çûne hûn hatine. Em ketine şûna wan e. Ê em bêjin ku te got lê bi sedsalan e bi ev gundê xwe hebûye dîroka vir pir kevn e. Tiştekî li vir dîrokî heye ji bilî kîlîse te got lê dêr heye yanî kîlîse heye. Kîlîse hebû Erê ondan sonra ew dêr xera bûye. Erê. Lê tiştekî ji bilî ve tiştekî dîn heye? Tiştekî dîrokî. Dîrokî kevn şikeftê xwe hênû em tirkî dên maxarê xwe hênû. Şikeft em Erê zanin. salûncê xwe hebûn bîrê xwe hebûn ondan sonra İşte qawê xwe hênû mesela kevrê qawa em didîştinî. Sankî te got tiştekî nû jî kolayîne filan. Basa wê te dikî? Kevra da çê dikin kevir didine dêv ez ê nava bime ser yanî hewra jî em bên tiştekî dîrokeka kevn e yanî yanî. Lê nû derketî. Nû derketî heta niha me nizabû. Çawa hate dîtîn? Ê kepçeciya kolandinê derxistin. Kolandinê derxistin. Tiştê dîrokî jî di nav derketiye yanî an tiştek hûn leqayê tiştekî hatin? Na hesti mesti derketin em bên arqolog hatine ser. Yanî tirb hebûyne di wê de. Tirb henû. Hesti Ermaniya, hestî Ermeniya. Erê erê erê. Mesela gundî me halyakî me Ferat e, halyakî me Xelfet ye, halyakî me Adiyaman, Ereban îdî keşîşmê wê de. Em bên li ber cem xan mixara me hebû, gola gemiyê hebû, gundî me wê sebe di vir de kerwanê ku here Helebê di vir re derbas dibû. Di vir re derbas Di vir re derbas dibû. Qarşiyê me em diwên Derbend geçîndi û Derbend Ticaret güvenliği di Osmanlı da. Mesela qarşiyê me em pê re dibên diyarî Derbend. Gundî me gundî dîrokekî kevn e. Em bên di nodî de dewlete xwe da ser. Gencê me telef bûn çûne serî çiya. Şehadeta wan hat. Onda sonra riya Ewropayê ketin. Yani dîrok Her tim rehetî tune bû yani. Rehetî tune bû. Na, zalixiya me jî werdo. Zalixiya me esker timî dorê malan kom dibû. Em bêjin ser xwe. Yani eynî durma ma baş û dewarê me hebû, motor hebû, taksî hebû, arazî hebû, fistiq hebû, cihe genim pir û lê yani rehetî tune bû. Ev dibêje, Musa Enter dibêje zimanî min duye ewa xelkê ye, duye êşa xelkê ye. Yanî zimanê bav û kalê me em bêjin ê ku Xwedayê ez da, mesela Ezidiyê de tê ez da ê ku day min li dijmanî dagirker bîye belayê. Qal bû ji ku Tirk sala 1700 û sala 1071 a hatine Anatoliyê ama Kurd qedîm e li vî welatî ama li vî welatî bîye îkincî însan e. Em çi bikin yanî tu ji pêşniyariyeke te heye mesela Kurd ji îro de çi bikin te gelek tişt gotin. Te got xweşî hat serê me nexweşî hat serê me. Ji îro pê de çi bikin ku te bi hewokeke bi cumleyeke bêjî tê çi bêjî? Ez bêjim Kurd gerek ku bi yek we li çar aliyê Kurdistanê bi yek we tim tiştî xwe hevalbendlixê xwe neqedîne tim jî Kurditiyê xwe ji bîr neke. Diya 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 min digot ez a hûnîm û dewa Şêx Seîd dest pê tir esker dora me dû. Wê çaxê şeva Osman Sewrî hatibû gundî me, em bêjin ku wexta yê eşqê û ku qereqol bas. Di wê çaxê vir de de tim hikûmat tim al ser me. Ama ku em zimanî xwe ji bîr bikin, ku em zimên ji bîr bikin, îca ku hikûmat li me xe nake. Zaten em pa pa li xwe dixine. Di ser vê gotina te re gotineke din hewce nake. Ku em zimanê xwe, nasnameyê xwe ji bîr nekin, em ê her tiştekî serkevin. Em hêvîdar in ew rojek tu dibî werin bi xatirê te. Xwedê ji we razî be û em hatin em kêfxweş bûn ji bo we spas. Em jî kêfxweş bûn xatirê te. Xalo me got merheba ji te re. Merheba. Ez te nas kim di sêrî de. Navê min Salih Ûrûcî ye. Ez çîka ya Şemiştê me. Salê me heftê ye. Û işte em çiftçiliğê uğraşmıştine fistiqa ra. Fistiqê me hene, em fistiqa diçîne. İşte cot motorê dikine. Û meslegê me tune wekî din yani. Ji vê xweştir meslek nabe. Hûn hûn her tiştî diçînin em yani hûn nebin hûn neçînin em ê çi bixwin. Emir çawa derbas bû? Te berî çi dikir, te çi nakir? Li vî gundî te mezin bûyî, tu ji dayika xwe bûyî? Gundî em mezin bûm. Hûn çend xwişk bira bûn? Çar bira ne. Xwişk? Xwişk tune ne. He hûn çar tenê bira erê. Şangî min e tenê xweş im. Xwedî rama xwe li wan bike. Birayê wan hene, kurê wan hene. Hena gî çûne rehmetê. Tu apê wan yanî herî. Xwişk tune xal nîne tu apî. Ez apê xwe me. Ê te emir çawa derbas dibû we berê çi dikir we çi nakir yanî gava ku bavê we xweş diya we xweş. Me wexta genim pale me pale dikir me gam digeran qelm heye me viz dikir bi gam hespan bi bergîran me viz dikirin paşê patoz derketin di sekzanê de patoz derketin ha gula patoz de hema bir roke de ku derdixê ji hev de Genim payê biçar derketin, na hew jî tune, gî bû fistiq. Erezî av qendikê ku tu tiştekî biçinî tune, gî fistiq in. Ber Antep fistiq in. Erê, berê goh hebûn. Belê, gole gohê bergîrî hale bergîra me heye, haletê me hene, gî haletê me ke lê hene. Haletê me hemû lê em bergîrê dikin erebê, ereba maleke hat erebê. Derê ku narinî motor, motora me heye. Yanî ereba bergîr û pê têxin? Em dikinê danin işte çolepî tirim mirê işte ew tişt tirîne. Ne wesal tirî jî new. Wesal sal xerab hat kok tiriyê me gî eşk bî. Me kok ne rêxist hîjîrê me tiriyê me gî. Em kîna heştal me kerfkel dikir mesere dikelan. Ez ê basa çi ji te bipirsim wexta ku tu civan bû. Yanî genc bû tu genc bû li vir Dê bavê te ji we hêvî dikirin digotin ku îşa bikin ku herin ser zeviyê herin baxçeyan. Hinekî basa wan zemana bike. Erê bav diyê me ji me re em pira ji hev re rind wî cene arslan de'w doş cayê mayînê me tune û kok. Çi xweş. Ne wallahî na lêk re dime min û bav diyê xwe birê xwe aslan em na çend biran çar biran û me roke kok qehr neda hev de. Dibên baye dev me li hev neketiye. Na na birakî me Dew şeş sala muxtare dike bi min re digot mala xwe kelekê min e digot ez sevê te dikim e digot. Çi qesar xweş yanî ji bo xatirê te digot. Bî seçim e. Digot tu tune bî ez nikan bikim digot. Tu ji min re duyê yardimcî. Ve pişt dida hev yanî. Ne pişt hev de erê. Ê tu hînka çi dikî? Mesela tu rûyeke xera dibe çi dikî? Wa tu wela işte. Tu ji xwe re bikere kêfa xwe bike. Hene manga du se manga dat xwe me vecîre manga işte. Em ji xwe re dewarê xwe pê dikin manga dun çêrîn golke me hene du se manga. Te qe ji gund bar kiribû? Na min gund kuk bar nekirîn. Ha tu li vir î tim li vir. Tim li vir tim li vir. Birê min giya bar kirin eyn li Bîracikê hene Eyntawê hene feqet ez bi xwe bar nekirim. Hin dibêjin ku mesela em birçî man em çûne bajar re. Ka ji te bipirsim kî birçî bû? Em birçî namin na na îşî me rind û me kuk aslan. Ax ki hebe av hebe erê meriv birçî namin. Birçî namin li erd axa nû dewar jî hew pez jî kar lê pez pir rind û. Me diçû pez xwedî dikir, dayikê me jî dikire penîr, hay le penîrê me heye bîrîncî û enî min ê goçerê ve heye, min ê Meraşê Bazarcixê. Me got merheba xaltî ji te re. Merheba. Ez di sêr de te nas kim, navê te çi ye, tu kî yî? Navê min Meyrem o. Meyrem e. Navê pîrka min jî Meyrem bû. Xaltiya Meyrem, tu çi dikî? Heyat, jiyan çawa derbas bû? Emir çawa derbas bû? Te çi kir? Te çi nekir? Lê me gî kir, me gî dî. Te çi dî, te çi nedî? Ka basê bike ji min re. Me çi dî? Ema, ema gençlixiya min, qîzlixiya min xweş derbas bû. Pir xweş û bavê min î zengîn û hal wextê ma xweş û keriyê ma dewêr hen û ema milk sehn û milkê me hen û fistiqê me hen û rezê me hen û dewrana ma xweş û em zewicîn û em nimal bûn. De bişuxile va hê va tinê Xwedê kurik dane me gî jî qîzik kesî şuxil tine bû. Him min hêvarê îşî xwe yî male ke wan li xew yî male dikir bi roj jî diçûm çolê rêncbere dikir pale bikira şele ro bar kira wî halî min wî halî de dew du zar jûnîn. Dew du zar e emrê wan dirêj be emrê wan xweş be. Heşt keçik sê lawik hina min jî mirin. Dew du zor. Ê tem nago ûf. Bi min ax û bax û pir dişuxiliyam. Xweş û. Yanî te êvarê dayik bû, tu rû tu diçûyî palê tu palevan bû. Erê. Ez bi rû ke hêvarê kewanî mû, bi rû jî rencber mû, li çolê mû. Xaltî, wexta ku te ev zarok gir dikin, te roje xweş jî dîne, te roje nexweş jî dîne. Çi di bîra te de ma mesela? Hinekî basa wan van zemanî bike. Zarok pûçik bûn, tu dişxebitî. Çûçik in û Xwedê cêwiyek da me. Cêwiyek da me ê her yekî çi tê çi ta çeleng in. Xwesiya min digot meş û sêre digot ya nezerî bine vana zarkê doxtoran in digot. Ew qas xweşik bûn. Ew qasa çelenga xweşik bûn. Bê. Keçkinî ê min a mezin a honkina û şîr dikelan digot wanî çik berdaxê şîr vexe. Min ber re devî xwe da di vir de derbas no no çû min dî min bi şiva tol dikir. Wê qas ku min înî heqaret dîn. Çima war bû yanî? Ê hikûmetê pir zilm li me kir. Ha, min berê fêm nekir herî. Ê datin zext li ser we dikirin yanî. Lê tehm dane me. Birê min li cephe û çiye û hikûmetê tehm nada me digot xelkê cîran em îxbar dikin digot tê ba xwengê xwengê ha ji hê hal bû jî ne wer got tiştekî wer tune bû. Me pir kişand me. Min pir kişand. Ditirsiya na Hesen min re dike dawe diwê tu xêr e tema nexweş. Lo min va nexweşiyê min ya noyê. We ya 20 sal e ber vê ye. Ji te werga. Em hêvîdar in ku rojê werge reş carek tîn nen. Bila xweş be. Heyata zarokê te yê malbata te em hêvîdar in ku xweş be. Xaltî me 20 tiştekî xweş heye dengê te. Dengê te xweş bûye. Dengê min? Hesreta xweş bûye me got em kilamekê ji te bigirin hele. Ez çi kilamê bîm eceb? Dilê te çi bixwaze wê bêje. Aha ez hinekî nêzî te bibim. Xortî Kurdî him rezan e, şoreşgêrên partîzan e. Xortî gundî him rezan e, şoreşgêrên partîzan e. Axa welat ez sondxwarîm, axa welat Ez sondxwarî. Der ne ama nemam nemam nemo Gelî gundîn û heval û cîran û nemo Go berxe min şerikê Bê qol urdê Sêrtê û Bîtlisê Jê vara xwe tîla me me de berxe min dana ser dare ve moyzere Dare te qina sekne. Hêlo Mihemed û bejnê te ji min re zirave. La şitla rihwanê La bira heşin bikira Lowa mûşel bere gola tatwanê. Me got merheba ji te re. Merheba merheba rehetî? Ez rehet im ez xweş im. Tu rehetî tu xweş î? Wela sax wela Xwedê ji te razî be. Xwedê ji te jî razî be. Tu sêr de em te nas kin. Navê min Îsmaîl e ji te Ayalp. Îsmaîl kekê Îsmaîl. Ev gunda navê vî gundî çi bû? Çîka. Navê xwe kevin Çîka ye. Çîka ye. Tu li gundê Çîka yî tu ji li vir jî diya xwe bûye? Ez li vir dibim. Her tim emrê te li vir e. Her tim li vir im. Tu li vir çi dikî, çi hûn diçînin, hûn çi diçinin, hûn dewara xwe bi çi dikin yanî geçima xwe? Îşte geçimê me fistiqê ne, erdê. Li hin gundan fistiq zêde zêde tenê fistiq in. Li hin gundan jî mesela min li gundên dîn dî pemû jî heye, gariş jî heye, zebeş jî heye. Ava me tenê îşte. Tamam. Min an fêm kir bi avê girêdaye. Avê girêdaye tabii. Ya av tenê ê fistiq av jê re lazim nîne? Pir lazim nene. Salekî baran newese lazim dibe. Misal temsen quraqlıq darî. Pir nabî yanî eştûne işte. Eger av nebe mesela bi xweza baran nebare çaraka we heye û bi piyan bi destan bi xortim çare heye? Na zor e çikîkî. İşte va qoyîya lê dixine hinek nev erda da. Û îmkanê xwe ew panelê qurmiştkî güneş panelê wê avê kane. Dînamo. Na bi enerjî bi roy heye. Bi wê yanî kanî avê derxe fistiqê xwe av de. Li ser baxçeyê enerjî hebe yanî ceyran hebe. Yanî merî bi xwe qurmiştkî bi parele yanî. Yo we di nava baxçe de heye tune? A me tune wele işte avayê heyatê me avayê xwe ne. Pêşiya deriye em li pêşiya deriye te ne. Li vir av li baxçe heye? Erê heye. Ha li vir heye. Tamam me li vir qoyî lê xistiye. Erê erê. Ew derê ku ciyek lastik lê? Ciyê lastik lê. Av çiqas derket? Sedî 20 sedî bîsta derket me sedî 50 lê xistiye sêk bira qoyî xwe yanî jê re ew e. Zêde berjêr da bibe hêj garantî be yanî teqas be. Ê wekî din hala pîşiya derî dar jî hene ev dar e çi ne? Ê va dara tûyê işte. Digire ew? Tûyê digire niha nede işte jim û zemanê xwe derbas bî. Îsal girtibû? Erê girtibû. Na zanim niha ez dem derbas bû. Qartûs e bo çi ne? Erê min ê ew bipirsiyo ya ji bêxçe de ketim min dêrî de min got ew çi qaqtûsê ewqas mezin dibe? Dibe dibe. Min cara yekemîn ez dibînim ha siftê min dî. Hêjîrê wan tê xwarinê ha. Hêjîrê wan heye meywe xwe ye. Meyvê xwe heye. He niha li ser heye meyve? Heye ser heye. Em ê tama wê meze kine çi ye çi nîne. Destê merê tije stir da anca merê wê soymiş ke. Ha merê qacî bike herî. Ê mala te ava emrek wê xweş li vir be. Zarok li vir tune gel eyntayê dixwîne. Yek li vir piçûk me dîti kî bûn? Îşte ew ku tune nêvî wî Serhetîn e. He ew yew te ye. Yek li cem wî zarok. Ew ku ji xwarziyê me ye îşte. He xwarziyê te ne. Ew em ê hinekî şore ji wan re jî bikin hela. Temam xatirê te. Merhaba ji te re. Merhaba. Nav te çi ye? Ahmed e. Muhammed. Muhammed tu xweş î tu rehet î? Ahmed Ahmed. Ahmed e. A bibore. Ahmed tu rehet î tu xweş î? Rehet im. Tu jî min bipirse hela ez rehet im ne rehet im? Tu rehet î ne rehet î? Wela ez hinekî rehet nîn bûm lê min tu dî em em şore dikin ez xweş bûm ez rehet bûm. Amed tu çend sal î? Dew dide. Dew dide. Belkî min got tu dew sisê bî. No wela na dew sisê me dew dide me. Law tu dew sisê nî. Na dew dide me. Tamam me li hev kir dew dide. Tu diçe mektebê? Erê. Çend çendo? Şeş. Şeşo? Ders çawa ne ders? Rind e. Rast bêje. Rast bêjim. Rast bêjî? Mekteb dûr e nêzik? O dînan e. O hat der. Ha o dînan tu diçê gundê dînan. Erê. Bi serwîsê bi meşê? Bi serwîsê. Di erebê de çend kes hene tu zanî? Hevalê te? Nizam wala pir in heval min. Pir in tijî dibe? Erê pir in. Ê ez bêjim Amed tu diçê Diçî mektebê, dibistanê, tu têyî mal, tu dersa xwe dikî. Pişt re tu çi dikî? Tu diçî li gund, li nava gund digerî? Şîv xwe dixwim paşê dorme hind heval xwe ji xwe digerin, ji xwe mal rind dirin. Oyîn, lîstok? Oyîn îşa çavpanek dilîzin. Çavpanek. Çavpanek çi ye? Ji min re bê hela ez jî hîn bibim. Ew çav xwe digirin, anî dihesînin. İşte yek xwe veşîr dike. Em hewî jî paşê me vekir em hewî digerin. Hûn dijmirin yek du du sisê çar herin veşirin dibê? Erê. Lîstok he. Em dîn paşê me hew dîsa hew paşê ew dî ebe dûye. He ebe dûye. Yê ke te dî ew dibe ebe. Erê. Vê got vê ci tu diçe di vedişerê. He? He? Vê ew çavê xwe digirî tu diçe vedişirê. Erê ew dixwe. Tu ji gund hez dikî? Erê. Tu li gund jî zêde ji çi hez dikî? Ji pisikan, ji kûçikan, ji mîrîşkan, ji mangan? Mîrîşka, manga hez dikim. Mîrîşkan û manga çima? Ji xwe. Ji ber ku yek hêkê tu dixwî. Hêk Yek jî şîr. Şîr erê. Ev jî hevalê te ye. Erê. Em ê hinekî ji wî bipirsin hela ew çi dikê, çi nakê hela. Tamam. Hûn bi hev re li hev dikin, hûn ji hev hez dikin. Erê. Erê, xweş e. Merheba ji te re. Merhaba. Navê te çi ye? Selahattin e. Selahattin. Ha, navê te Selahattin hele were were. Selahattin. Tu çi dikî, tu çi nakî li gund? Tiştek nakim. Heval xwe dîjim. Ha, hûn ji hûn li hev dikin, go ji go em ji hev hez dikin, em li hev dikin. Tu çi dikî, tu çend sal î? Dawiyek. Dawiyek. Ha, tu salekê piçûk î. Erê. Ew ji te salekê mezintir e. Erê. Erê. Ê hûn bi hev re diçin mektebê? Erê. Arebe serwîs we dibê? Erê. Û saet çenda de diçin? Hefta. Şefaqê. Erê. Ha, û xwarina xwe jî bi xwe re dibin mektebê? No, hederan dixin. Li ku dixin? Tînine mektebê şîvê. Ha, şîvê hûn ji malê dibin? No. Ha, tê mektebê hûn li wê dixin. Erê. Xwişk û birayê te hene? Xwengî te, birayê te hene? Erê. Çend in? Pênc, no çor. Te xe jî tevlî kir te got pênc. Ku te xe derxist çar dimînin. Navê wan çi ne? Yak Amûş e, Neroz, Sultan, Denîz. Erê. Ê tu ez ji te bipirsim tu ji kijan fêkî hez dikî yanî meyve heye lê. Tê tu ji kîjan hez dikî? Hêjîran tu jê hez dikî? Hêjîran. Sêvan? Tirî. Sêva jî hez dikim. Tirî jî hez dikim. Zebeş? Erê. Tamam. Law dengê xwe bilind ke hinekî dengê xwe. Ha silavek xwe ji hevalê xwe re bişînin. Hevalê xwe ku li gund navê wan çi ne kî ne. Bila we bibînin li ser televîzyonê. Heval min pir in. Nêv xwe Ahmet heye. Devran heye. Bîlal heye. Tê silav kî wan? Erê. Dê bêje ez ji we silav dikim. Ez ji we silav dikim. Tu silavekê ji ker dişînî? Heval xwe re. Kî canî re? Mislim, Musab, Wekden. Bêje di kamerê de Mislim bê filan filan ez we hemûyan silav dikim. Mislim ava silav dikim. Tamam. Cano xwe baş mezekin xatirê we. Me got merheba ji te re. Merheba. Navê te xêr? Navê min Xeyce. Xeyce. Erê. Xeyce, xwenga Xeyce. Tu çi dikî? Em di pêşiya derê re divirtin em min got ez cakê silavekê li te bikim. Aleykum esselam ser sero ser çavo. Ser çav nêşin. Çi hê, çi tinê, heyat, jiyan çawa dewam dike? Îşte dewam dikî bir bi îş bi kor rûke xweşi rûke naxweşi Xwedê vê xerabtir neke. Erê li gundê Çîko. Gundê Çîko dewam dikî îşte. Tu li vî gundî ji diya xwe bûyî yanî her tim tu li No no ji vî gundî me ez ez ji gundekî din im Norsî. Norsî ew nêzî vir e? Erê erê diha daxene orê me. Ber parê tê. Çend sal in tu hatiye vî gundî? 25 sal in. Êdî tu ji vî gundî ferq nakî. Gundê Kurdistanê hemû yek in. Zarokê te çend in Xwedê bêle? Zarokê me pênc in destê te paç kin. Bila emrekî xwe ezet be bila destê kesî maç nekin. Di di lavik in, di kurik in, sisê jî keçik in. Emrekî wan ezet be. No darina mektebê Eindhoven e. Û keçik di unîversîteyê dixwîne yek hîn dorê lîseyê ye lawik unîversîteyê dixwîne yek jî çîçik ew nobek vê pêr şûr kir hew jî doriyê vê derê mektebê vê derê bi serwîs tê doriyê tê ye û îşte wergonî dewam dike heyat. Xeceke ji te bipirsim ke bim ki berê ku tu zarok bû wekî zarokê xwe piçik bû çi tê bîra te ji bo jiyanê bo hayatê? Zarok misa tiştê pir xweş berê tîne bîra me zaroklixê hîn xweş û. Belê wextê heyatê zaroklixe ji ên ho hîn xweştir e. Êvarê çîrok mîrok digotin, ceyran tune bû. Ceyran tune bû, çîrok digotin, kolpîrê me ber êr em rûdiniştin, îşte ber sigoyê rûdiniştin, digot zemanekî honî hebû, honî tune bû, îşte zemanê berê av tune bû, ceyran tune bû, îşte karê berê hînî pir û în hoyî qolawiyê de canê niho neyxweş e. Berê di nav agirê tanûrê de li aliyê me pincar dikirin nava agir, petete dikirin nava agir, êvarê em rûdinîştin li dorê hem me xwe germ dikir hem jî ew tiştê nava agir me dixwar. Min agirê tandûrê nedî. Ya kê ji bo kêfê. Em zarok bûn non diqedandin lê nonê tîrê vedikirin. Pişt re em li dora tanûrê rûdiniştin. Rûdiniştin me digot hûn hêk îso me dikirin nêv îr. Potetîz me dikirinî, me hêk dikirinî. Me potetîz dikirin nêv îr, me digot em bixwin. Pelût dikirinî. A me hemno dikirinî dixwarin. Erê îşte. Kêfa me jî ew bû yanî çerez merez. Kêfa zor ya zarê barê zarê barê kêf merî zor û ser hîn kêf merî xweş û. Mezin dibî se çikekî derd sixinti pir dibin. Erê herçî meri ger mezin dibe derd jî mezin dibin. Erê derd jî mezin dibin. Xwedê derda nede. Merî dê xwazî ke ya tim zarok bûya. Ne? Xwe zaroko xweş bûya meri zarok bûmaya. Erê merî zarok bûmaya seyê ku tişt merî pirs nebûya. Seyê ku merî ev nekira merî ti sixinti nedî. Îsa jî Xwedê ji vê xerabtir neke. Çok şükür. Amîn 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 erê. Tim xweşî Xwedê hêj xweştir bike. Erê îşte dim Xwedê hîn tim xweştir bike. Te îro çi xwarin çêkiriye ke pirsim ber vî êvarê ye? Sarma dolma çêkirine. Ji çi te çêkiriye? Min ji goştê qîma çêkiriye. Tenê yanî pêlewê çi ye? Ne pêlewê îşte ê encûro kirine, ê kundiro kirine, ê soto kirine, becono kirine. Yê teze ne yê hişkin? Ê encûro ê hişkin, ê be kundiro û bi îsoto û beconê jî ê teze min kirine ya. Hem yê teze hem yê hişk tevlî hev dibe? Tevlî hev dibe dibe min kirine. Tu ji? Pir ne tije. Min re ne tije. Yekî nolê te bixweste belkî bî tije. Wele hûn ji Rihayê ne ji we re tiştekî qet tij nabe. Erê. Lê em jî têra xwe ne em jî Meraşê em jî tijiyê dixwin. Hûn jî tijiyê dixwin Meraşê jî tijiyê dixwin erê. Ê mala te ava. Mala we jî ava. Noxşican be li we helal be. De werin hûn jî bixwin bûyrin. Ê em ê werin. Te ev got lê em em li ber xwe nadin gava ku gotin dolme sarme em ê werin bixwin. Werin bixwin êla we sêre ser serê. Mala te ava. Mala we jî ava. Bimînin xêr xweş bimînin xêr xweşiyê de Xwedê xweşiyê tim bide. Xwedê canî xweş bide. Xwedê mîna gotî qeza bela nede înşallah. Amîn. Amîn xatirê te. Xaltiya xweşik, ha me got çaxa te xêr. Ez werim hinekî li cem te rûnîm ha. Xaltî merheba ji te re. Merheba. Tu rehetî, tu xweş î, tu çi dikî? Saxî te sax bî, hûn xweş in em jî xweş in. Wele mala te ava, em jî rehet in, em jî xweş in. Navê te çi ye xaltî? Di sêr de ez pirs kim. Navê min Binewş e. Binewş, navek çi xweş e, xaltiya Binewş. Navê kurmancan in. Erê, navê kurmancan in, ku nav kurmanc be ew jî xweş dibê. Erê. Xaltiya Binewş, kaka ji te bipirsim, emir çawa derbas bû? Te çi kir, te çi dî, te çi nedî, te çi kir, te çi nekir? Belê niho hevdi nogirî ku. Me pole û boşox û suxre û dergûş û ê niho bila dergûş re nomê jî ne kêfê xwe dikin em. Ê me gî dikir. Gom digerond, zo dikişond, ko dikişond. Tima dihîşt û. Ê hem jî zarok hebûn. Yanî bebek li quja we bû hûn diçûn zeviyê hûn diçûn palayê. We zarok kenge de mêjand, we çi de da wan dixwar yanî we çi tolê dikir? Ê zarokê li simiya bi heriyê dilîstin, li sêr rû diniştin. Ê ji te o întizor bûn. Întizor dibûn. Belkî we heta êvarê zarok jî nadît ya. No, no. Hûn berê xwe bidin şîrê xwe. Me neko bimêjandana. Erê. Êvar dibû ku hûn herin wekî ku berxik diya xwe Mêye dibîne ku ber vî we bikale were hûn jî şîrê xwe bêdin. Erê wele erê. Xultî ke ji te bipirsim tiştekî dîn. Di çanda we de, di gelenega we de yanî we dol û dawetê xwe çawa dikirin? Bûk û zava mesela çawa dînandin? Bûk çawa dixemilandin? Helo yanî hinekî behsa wê bike li zemanê te re. Ê zemanê me lê ma bûk zavelxe li ku û kinc li ku û erf edet li ku û sa me îşte derbas bû. Ê çima qe tu çawa hatî ez te bipirsim tu çawa hat xalo re zewicî mesela tu kengê xwestin ha? Ê îşte em hûnîn em pîr re hatin. Çi gotin gotin tu zewicî? Gotin me tu zewicandî? Erê. Heya te hebû jê? Heya te jê hebû ku tu zewicî ye? Erê îşte. Ji te pirs kirin ez ê vê bipirsim. Gotin tu dixwazî tu naxwazî? No no. Ku bigotin min no kir. Xalo xalo çi dike niha? Xalo xweş e? Xalo çi rehmet e. Ha rehmetî bûye. Te ji te bipirsanî gotana binewş. Navê xalo çi bû? Arif û. Ku tu bigotana binewş tu tê bi Arif re bizewcî nazewcî tê çi bigota? Oqilî no wê çaxê ne yek e. Erê wele rast. Ne oqilî no wê çaxê ne yek e. Mezinê te çi got new dibû? Î ji me mestir bû. Çend sala mestir bû? Pêşe sala mestir bû. Yanî rametî bîye, Xwedê rama xwe lê bike lê ez ê dîsa bipirsim. Erê. Ez ê bipirsim emrê te pê ve çawa derbas bû yanî wekî jin û mêr? Xweş bû, nexweş bû, carna xweş, carna nexweş. Îşte xweş nexweşî ji destî şoy soxra min rû rûnenişte xwe şor nekir ku. Em tim dî di qudiyê de bûn. Peyê zulm lê dikirin, soxra pê dikirin, heqaret pê dikirin ê ênho nakin. Yê niha xweş e. Niha xweş e. Ji xwe ba nekin. Niha zemanê jinan e. Xweş e, bila bibe zemanê jina bibe. Jin heyatê ava dikin, jiyanê ava dikin. Çima zulm lê hebe li ji ber yanî pêya jî bila li wan zulmê nekin. Zulm no rind e. Jin jî îsan e, ma jin ne îsan e. He xaltî tu vê bêjê me re. O îşte dikirin ê belê hema niha neverginî. Ku tu ogitekê bikî li şîretekê bikî ku tu ji niha re civana re tu yê çi bêjî? Tê ji wan re bê li hev rind bin, tê bê bi ji hev rindiya rind e. Ji hev re rind in, ji xwasa xezîrê xwe re rind in, ji cîranan re rind bin. A şorê xweş e, xweş e. O îşte wergonî. Nerindiyê tiştek jê dernakeve. No. Nerindi teşxele wan nawe. Cî hevalxe nawe. Merhaba ji te re. Merhaba. Ez te nas kim. Nav xêre dibî ez te li serî de nas kim. Nêvî me Umer e. Umer. Tu vî gundî me çi kam e? Hûn xweş in hûn rehet in? Ê wala çok şükür em rehet in. Îdare dike? Îdare dike erê belê. Ya li vê hêla min jî hevalek jin heye. Ez hinekî silavekê li wê jî bidim. Merhaba ji te re. Merhaba. Nav te çi bû? Ronayî. Ronahî navek de çiqas xweş heye. Hûn çê hevin? A kulfeta min e. Kulfeta te ye. Hûn kengê zewicîne? Du sal e bûne. Ha du sal in ku. Tu li vir jî duya xwe bûye li vî gundî? Erê ev ji gundê min. Tu ji vî gundî li vî gundî jî zewicî du sal bûye. Erê. Zarok heye? No. Ez ê ez ê hinekî bipirsim hela hûn li gund çi dikin, hûn çi nakin? Ez kare mêra li gund çi ye? Walla kare mêra li gundî me normalde bavî me dewarê xwe ye, dewarê sê bêsê sê goşt e. He, hûn bêsiye dikin. Erê. Çi qas di bêsiye de dimîne? Mesela. Walla pênc şeş meha dîmîne, heşt meha dîmîne degişti we. Û wêk ti jî fistiqê me yene îşte yê gund genel genelî gund li fistiqa dixebite. Ê pirekî xwe jî kî bajêr e, Eyntaw e, Bîraçikê, ol vêrê dikin, dikonê xwe yene. Kemar ser bêsiye, te got em bêsiye dikin lê. Mesela îsal we bêsi kir? Erê bavo îsal bêsi kir. Çend bûn? Çend kavir bûn? Pez bû? Wala kavir bû, 103 bûn û. 103. Erê ema pir tiştek jê fehm nekirin, îsal dewir pere nekir. Kar nekir. Erê kar nekirin. We çend meha mêzê kir? Wala şeş meha lê nêrîn. We barî girtibûn, payîzî girtibûn? Me payîzî va wextna kirîn. Va wexta bû we kiriya. Piçûk bûn, berxik bûn? Erê çikî mezin û saleke xwe danî û erê. Yek salî bûn? Erê yek salî bûn û paşê. We zivistan derbas kir di ser? Me zivistan derbas kir, bihar derbas kir. Ê te çi dikir mesela te digot lê em me zivistanê ew mêz dikirin. Mesela wê heta êvarî xizmetê wan çi bû? Xizmetê wan a bergê tu darê distinê îşte berî wê tu axirî xwe pak dikî tu darê kayê wan a cihê wan a tînî. Paşê tu tînî vir îşte tu dinêrî wan a dinêrî eynî nûrê zarkan e. Tu siftê lê dinêrî tu paşê nêv wan a dê avê wan a yêmê wan a tîm didê. Nexweş dibin tu bona bê têr dikî. Îlacê xwe yene, aşiyê xwe yene. Şeş heft aşiyê xwe yene tu wana dikî. Yê aşiyê wan şert in yanî hûn ji serî de ku nexweş nebê jî hûn aşiyê dikin? Erê. Sê ku newin nexweş nekevin tê bêrî wê lazim e aşiyê wana bikî. Berê em piçûk bûn di axira de her tim du îlac hebûn ji bo heywanan. Çi bû tê bîra min tu zanî? Yek se. Çiçek bû. Tu bêje ez ê bêjim. Şap û çiçek bû. Ecem. Na. Li aliyê me du îlac tim girîng bûn, muhîm bûn. Zivistanê digot ji pêz re, ji kavira re yekê sermagirtinê, yek îlacê sermagirtinê. Sox elxinî digotin. Yên jî yek jî îlacê zerikê digotin. Erê. Niha ew îlacina hene? Ê niha îsa hene la em ê çiçekê dikin. Yek jî ê şapê dikin. Wek tî jî ê cigerê. Cigerê vana yek bakterî hene dikevine cigerê vana heşê vana didin vana ew dikin. Eqlî dengê wana xera dikin. Nexweşî kelê dik gava ku te peynûr zêde nekeland derbazî însan dibê. Ew nexweşî çi bû naye bîra min lê. Şap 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 e. nexweşî şapê erê. Erê derbazî însan dibê bi qatix re bi peynîr re. Wela derbas dibe ema ê me ne ê ew ne ne ê duşane ê me bêsî yê. Bêsî normalê tu ew xwe tune. Erê. Bavkê min jî ew dike ez bi xwe ez jî mühendis im ez zîraet mühendis im. Erê. Tu vî karî zatê kêm zêde zanî. Ez zanim la xwendî bavê wana nizanim. Pratik muhim e. Xwengek ma heye hewa jî beytarê nadixwînê hîn mezin hew jî benî xelas nekirî. Û vek tî sehvî erdî honî îşte em fistiq in. Îş kar e, gund e, normal. Wela te xwendiyê tu hatiyê tu li axa xwe xizmet dikî em bêjin. Xweş e. Te zîret xwendiyê tu hatiyê li ser axa xwe lê tu dibê ez qesî bavo nizanim. Erê min meslekê xwe terkan wela min dewam nekir. Yê dorsê min dewam nekir. Ez hinekî ji hevala jin jî bipirsim. Hevala jin tu çi dikî li gund ez ji te bipirsim. Ev van kara dikê zêde kar hê jin zêde kara dikin. Tu çi dikî mal karê malê? Malê temîz dikim tenê ew şîv ji tevê yîngê xwe zir dikim. Xwarinê çê dikî? Erê. Ew li der dixebtin hûn jî li malê dixebtin. Erê. Ez bêm tu xwarina kîjan çê dikî tê çi bî? Mesela me îro sorme kir, dorme sorme. Ji çi çê kir te? Ew pêlê ve çi bûn? Becan û encûr, îsot. Ev mala dudyan e, malek din jî got me got me dolme çê kiriye ji pêlan, ji balcana, ji îsotan. Tu ji te çê kiriye tu ji? Erê. Navê we de goşt heye tune? He. Bê goşt nawe. Salçe hûn li malê çê dikin bi xwe? Erê, me çêkir. Yê îsota? Yê îsota me çêkir. Dolme gava ku tu çê dikî mitleqa di navê de salçe îsota lazim e ne lazim e? Lazim e. Ew nebe nabe. Erê. Tamam mala we ava emrekî we xweş bi hev re derbas be. Belkî me xwe şor nekir kulfetê min jî Fransê bî li Fransê mezin bî. Belkî me xweş cewabê xweş nedin hûn ê me af bikin. Na na xweş cewab da. Min got lê navê wê têre dike her tiştekî zimanê xwe jî xweş e. Me hîna li vir in. Me hîn roy me hîn xelas nebin em jî dike varo na hene bi xêr înşellah. Eger ki kemasî te dîtiye di ziman de ez ê ji te re bêjim tu li ber bide hinekî bila hêj kurmanciyê xwe pêş te bixe. Kurmanciyê xwe rind e zaf e. Tirkî pir Tirkî tev nizane fehm dike ema kurmanciyê xwe zaf zane. Erê baş e. Jê re zimanê xwe lazim e wê jî zanî. Erê erê wê jî zane. Tamam mala we ava bi xatirê we. Bi xatirê te va. Me got merhaba ji we re ciwan Ez nav te pirs dikim. Nêvî min Ahmed e. Ahmed e nav te çi ye cano? Binyamîn e. Binyamîn e nav te? Yusuf e. Yusuf e. Hîn te cano nav te çi ye? Ömer e. Ömer e. Hûn çi dikin? Hûn ji xwe re digeriyan we destan paş xwe hûn ji xwe re digerin hûn çi dikin? Tiştek nakim. Li gundê navê gundê we çi bû? Çîkan. Erê. Hûn li Çîkan mala we li Çîkan e dê û bavê we li vir in hûn li vir in hûn çi dikin? Hûn terin mektebê? Erê em. Tu çend salî yî? 23. 23. Tu ji çi gund hez dikî? Herî zêde tu ji çi hez dikî ez ji te bipirsim? Hevalên em şo digerine. Şevê der têne dere. Ji vê xweştir çi hê? Ji vê xweştir tiştek tenê. Herê lo cano. Ji te re gund çi xweş e? Gî xweş e. Li gund her tişt xweş e. Erî. Ji xwe re digerî li baxçe tişt heye hûn dixwin? Erî. Tu hene, tu hebûn wexta tu tuyan derbas bû. Erê. Tu yê hişk hene li malê? Ê me Hene tun in tu nizanî. Na. Tuya hişk pir çê nakin. Ha, ê çi dikin mesela ji bo zivistanê çi hişk dikin li gund we? Pêro dîn mewîj. Ha mewîj, tîrê ji tirî, mewîjê tirî hişk dikin? Erê, tirî. Basan bikin çawa çê dikin? Bastiq. Na, bastiq jî heye. Min got basa wê bike, qala wê bike. Çi çawa çê dikin? Tirî darin top dikin, tirî reş. Top dikin tînin mor rê dixin, eş dikin û dua mewîj. Tu jî top dikî? Erê. Tu çi kar dikî li gund? Tu tiştekî dikî mesela dilîzê ji xwe re, tu digerî, tu jî basa xwe bike. Erê wala ji wan digerim. Tu ji çi gund hez dikî? He? Tu ji pir ji gund ji çi gund hez dikî? Wala gundekî xweş e. İşte dora fıstıqa top dikin. Tên. Ez bêjim êvar dibe hûn terin mektebê tên lê. Hûn li nava gund ji xwe re çi dikin? Hûn digerin, hûn dilîzin, hûn çi lîstika dilîzin? Em ji xwe şopa evde didin. Wekî din? Wek din wellahî tiştek din em bîzin tune. Ha me dît hûn digeriyan ji xwe re hûn ji ku te hatin? Em ji te ji xwe çing nav gund digerine. Kêf kêfa we bû? Erê. Havîn germ bû? Lê. Niha hewa hinekî hinik bûye. Erê hinek hûnik bûye jî. Îşta min hîn çîk jî germ e. Germ xweş e hinûkî xweş e? Wela hûnikî ne xweş e. Hûnikî xweş e. Erê. Zivistanê sar dibe berf li vir dikeve? Erê hindik ama. Hindik. Hûn zivistanê li vir çi dikin mesela êvarê hûn zivistanê li vir çi dikin? Zivistanê ke çi bikin em xwe dine ber sowa ji xwe re. Ji bilî tablet û telefona wan bidin alîkê hûn wekî dî çi dikin? Wekî di zivistanê tiştekî em dikin î tenê. Ke mezin berê ji me re wexta ku em wekî we televîzyon tune bûn li gundan ceyran jî tune bû ji me re çîrok digotin berê çîrok hebûn hûn wan zanin çi ye? Çîroka em zanin çîroka kal pîrî me me re dîn. Ha hîka dê ne? Erê. Ha me ez ji te bipirsim mesela kalkê te pîrka te ji çîrokek ji te re bas kiriye ji sêrî de heta Piştî em bêjin tu çîrokekî zanî? No. Vê gav te çi bikî tu zanî? Tê bêjî ablak hatibû gundê me here ji kalkê xwe re ji pîrka xwe re bêje bê ji min re çîrokekê bêje bê ez hînî bi ez hînî bikim ez hînî bibim. Ez jî ji me piçikê dî re ku tu mezin bûyî tu jî ji wan re bêje. Tu soz dedî me? Soz. Tê çi bikî helo bêje min re. Ana me cem kalkê xwe pîrê xwe ey me çîrok na me bikin. Ekê eger bûm se ekê Zorkî gund î çûcik ro hu bikime. Heh çiqas xweş. Hak ji vir heta wê çîrokê me herin. Tê tu dixwazî tiştekî bêjî? Wela kê bime çi? Heh. Ez ê bêjim bi xatirê we. Hûn ji vir re kêfa xwe ji bi kêfa xwe bilîzin ji xwe re. Bi xatirê we. Belê temaşevanên hêja em hatin dawiya bernameyeke Nûr Heqê dîn. Îro em li ku bûn? Em li gundê Çîkan bûn. Gundê Çîkan girêdayî Hewakê bajarê Rihayê ye. Me gund geriya. Me gund nas kirin, em pê kêfxweş bûn û me anî ser ekranê. Lê em hatin dawiya serdemeke weşanê salanî. Me salek bi hev re derbas kir. Em kêfxweş bûn, em geriyan, li gundê Kurdistanê bi hev re em geriyan, me anîn ser ekranê we. Em hêvîdar in ku hûn jî pê kêfxweş bûn. Lê di serdemeke nû de bi weşanên nû dîsa em ê bibin mêvanên mala we, em ê pê kêfxweş bin, em ê bi hev re bikenin, em ê bi hev re bigîrin. Em ê demê xweş bi hev re derbas bikin. Heta bernameyeke dîn, heta serdemeke dîn bimînin di nav xêrê de, di nav xweşiyê de. Dem baş, silav û rêz.